Rihê ndirê dilê te de rûniştiye, rihê Xudan Mesîh, çimkî wî got ku ê me qebûl bike, dû peyva me keve ku ez rihê pêroz, rihê wî pêroz, çimkî ew peyva Xwedê ye, Xudan û peyva wî Mesîh e û rihê pêroz ev hersêk yek in. Rihê pêroz rihê Xwedê ye. Fe hersêk yek in. Fe te Mesîh qebûl kir, rihê Xwedê derbas dilî te dibe û nêhilê ti rih din vegerin dilî te. Fe doxê Tu hona bike di dû Mesîh bimeşe, tu guhê xwe bi ser Mesîh de û Mesîh te rizgar bike û Mesîh te yanî ji wê rihna rizgar bike, ew rihna nikanin vegerin, ew rihê di nepak nikanin careke din vegerin dilê te û te xirab bikin. Nikanin. Kûk ji binî nikanin. Dema ku Xudan te rizgar bike, tu kesî din nikanê. Lê ez dixwazim ji te re bêjim, piştî te Mesîh qebûl kir û der giştek, çima te Tu tê vedigerê wê têkilînê wenê Xudan şikandine. Çima tu tê dîsa wê têkilîna wekî dibe pêk tîne yanî te bîna dike, te digirê, bawin, av bawin. Çima tu tê eleqatê Xwedê wê eleqatinê Xwedê te de şikandine, çima tu tê jin ve digirê. Wê têkilînê Xwedê te de şikandin, wenê ne li gorî dilê wî, çima tu tê jin ve digirê. Mesîh tu ji vê tiştî rizgar kir, çima tu tê jin ve digirê. Dema ku te dîsa deriyê xwe vekir, ew tiştnakê vegerin û dilê Xudan jê kê xemgîn be li ser te. Xudan Îsayê Mesîh. Dûran bixwînin hîna. Êdî halê wê mirovî yê dawiyê ji yê pêşî xirabtir dibe. Wê wiha bi serê vê nifşê xirab jî. Nifş yanî generasyon, cîl. Xwe dibe wê meriyê ê dawiyê Dibe çi? Mariye yê dawiyê ji yê pêşî xirabtir dibe. Te destpêkê digot ez xilas bî mûder û honakî û ebê min te nas kir. Min te nas kir tu hona ye. Bes paşê fetrok tê çû tu dîsa fitilî wê tiştî. Fe ciwanê ê piştî hoqasa wexit, hoqasa dem ji berê xirabtir bî hîne. Yanê yanê tu Tê ê pîşe de em nika em 2026 de navî te jî Mistefa ye. Mistefayî sibe de di siba ê salê te êke jî nika pîstir be. Hanokî rehî pêrûz hana ji min re ewil da. Mistefayî 2027 êke jî nika pîstir be çimkî êkê vegere wê tiştina hîne ciyana xwe. Ve qopî dilî xwe ve mekiş kesî re xwe. Te neka te bi ê serê xwe kir te got dîn e xilas dîn te xilas nake. Dîn mirova ser erdê çê kiriye der li cem Xwedê ev tişta tune ye. Li cem Xwedê tenê peyva wî heye gotina wî heye ew jî Mesîh e. Di çi tel kitab te veke çi tel pirtûk te veke yekê bi te re bê Mesîh gotina Xwedê ye.